بری 2 سالان وەکو ئیرۆ نێزیکی سەد جوانên Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê Efrînê li bajarê Hewlêrê li Herêma Kurdistanê civiyan û kongreyê xwe li dar xistin û dibin dirûjma bi kar û zanyariyê nifşeke azad û ayîndeyeke ronîdayî Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanê Rojava hate damezrandin. Nûerê Partên Dîmokrat ê her çarparçê Kurdistanê daxuyaniya dûmahiyê ya kongrê yekemîn yê damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanê Rojava. Armanca ji damezrandina vê Yekîtiyê xizmeta genc û xwendevanên Rojavayê Kurdistanê bikin. Herwiha ji ber bicehanîna daxwazên wan di vê rewşa awarteya ku niha Rojavayê Kurdistanê bigiştî û xwendevan bi taybetî têde derbas dibin û ta emraz ji bo xebat û bergiriyê li ber maf û daxwazê ciwanan û xwendevanan bikin û çand û hişyariyê di nava refên ciwanan de belav bike. Piştî kongreyê xwe bi dawî anîn evan ciwanan berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê ta kar li ser xaka xwe di nava milat û gelê xwe de bikin. Ji Dêrikê Efrînê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanê Rojava ofîsên xwe ava kirin û di demeke Kurd de û di rêya kar û xebat û çalakiyên xwe de bîn cihê baweriyê li bal ciwanên Rojavayê Kurdistanê û ev yek bû sedem ku bi sedan ciwan û xwendevanan tevlî rêzê wan bibin. Îro bi derbasbûna 2 salan li ser damezrandina vê Yekîtiyê ciwan û xwendevanên Rojavayê Kurdistanê xwe amade dikin ji bo kar û projeyên nû pêşkêşî xwendevanên Rojavayê Kurdistanê bikin. Ta nifşeke nû li ser hijêkirina Kurdayetiyê û rêbaza barzaniyên em re ava bikin.